Belê bînerin hêja her sebaret bi rewşa sebaret bi rewşa Rojavayê Kurdistanê nihe li stûdyoyê li stûdyoyê berêz Hozan Efrînî rojnamevan û çalakvanê siyasî digel me de ye. Kak Hozan te guhdariya axaftinên berêz Mehmûd Beşar girt nihe şerekî dijwar heye lê Kobanê çi pêdiviya nihe bê kirin li li herêma Kobanê helwêstê Kurdan û herwesa Helwestê her sê parçeyên din ên Kurdistanê û civaka nêvdewletî em dizanin ku li Başûr jî şerek heye dijî DAIŞ û eger Başûr hêcetek hebit ku ew jî şerê dijî DAIŞ dikin çi pêtîviye ji Bakur eger tu daxuyanek bidey serbarê wê çendî. Zor spas ji bo televîzyona we ku haqasa win girîngî didin Rojavayê Kurdistanê û bûyerên Kobanê. Ji bo şehîdên Kobanê û berxwedanvanên Kobanê rêz û silav. Ji bo pirsê we jî bi rastî ji bo meselê çar perçê Kurdistanê hewkariya Kobaniyê bikin. Ev jî tê wetayekê ez dibêjim erkekî netewî ye ku Kurdên her çar perçe Kurdistanê bêdeng nebin. Mixabin îro li Başûrê Kurdistanê jî şerek heye ew jî li hember DAIŞ e. Yanî li Başûrê Kurdistanê di nav we şerî de berdewam in. Ez dibêjim yanî çarenûsa me yanî li Bakur cudayî vir e naka çima çimkî na li Bakurî Kurdistanê gereke meş xwepêşandan berfereh bihatana kirin ji ber ku şerê ku niha li Başûrê Kurdistanê tê kirin û li Rojavayê Kurdistanê tê kirin eva gaveke ema gava din gerekê Bakurê Kurdistanê bi sever berlek dest bi ew kirdivan yanî. Kongreya Civaka Demokratîk KCK, KCT ragihand ku wê gencan bişînin Rojavayê Kurdistanê. Ez zanim şandine jî yanî genc şandin bes ema mesele şandinê gencan tenê ez dibêjim ne bes e çimkî dibê ku li ser dewleta Tirkiyê li hember dewleta Tirkiyê xwepêşandan hebin ku daxwaz ji dewleta Tirkiyê bikin dewleta Tirkiyê rê li çekdarên DAIŞ bigire Ji ber ku di aliyê Tel Abyadê de Gire Spî de hatûçûdinê wan heye û çek digînê wan, gerekê Tirkiyê helwêsta xwe li hember wan aşkere bike û rê nede wan a. Belê Kak Ozan bibûre dibêjin ku berêz Aldar Xelîl.